Cemaatê musîqê qisûrê af bikin ha. Çavê wan maç dikin. Eh! Çi bikin çi nekin mela birine xestexanê got bila axa li ber hêka wan nûwêjê biket. Silav bo wî agirê rojê, bo wî agirê ku cergê dijmin pê disojê, bo dayika şehîd ku îro li hemî Kurdistanê pîroz dike cejna Newroz û Nîrojê. Eh! Serê we mela birin xestê kî dê nivêje ket kî got axa. Axayê xwe lî bi ser ji xurtî tehiyatê û fatihê dizanît. Babo dê kuto nivêje ket kuro got bi xwedê tu dê hê. Wala mela axa birin cihê melayî feqîrî nizanîtin. Pîremêrek jî li pişt rawestiya rehmel dey bav rêzê xwe rast kir rêzê kengê rêzê xwe rast kir. Axa xebereka pîs got ku nayê te gotin. Kuro axa mal mîra tu li cihê mela gotî kuro mela jî bi erebî xebera dêj te hin got min jî bi kurdî gotin. Qurbana çavê we be. Bo dawetekê bê ji ma ne. Ya çi ya milanê kolyanî yan jî ya Heval keyfa xwe man çi direzî bo wan bêjî. Hema çi biyerê de. Eşq û kêfa Ez sêvê gundê me bihana Werin sêva, werin sêva, werin sêva Ez sêvê gundê me bihana Werin sêva Heya teal bê zêrana Werin sêva Musulmaniya bi Încîlê bi Tewratê bi Zebûrê bi Quranê Werin sêva Rengê sêvê bi hêjana Werin sêva Ez ê keşkê bi rebînim Werin sêva Xwe bavêm zaxoka dilan Werin sêva Ez ê biçime Kurdistanê Werin sêva Werin sêva Werin sêva. Ez dawetekê ji Zaxo derketim ez hindê westiyayî me teflîj bû min va bo salî ez ê kuştî. Saet 11 şevê yekî telefona min lê da. Min got telefonê ranakim. Carekê duwasiya min dît min got Qur'an tirsim pîrejin bî teke min telefon nerakir em li cadeyê nivistî. Eh! Wala min rakir. Merheba pismam! Yekî qereç e. Xêr e? Gotîm serî bavî te tu lazim e bê daweta kurkê min. Teal dem bir çav gabarî axir umra. Ehe. Min got zêm şûlê me ez nevane. Min got şerefa bavê min tu bê daweta kurê min dê çar deftera dime te. Ê kurê min got mal mîra çikê wel dihokê heta nîvro şûl dikin xelawek met'ema Ebû Elî 15 hezar in. Çar deftera bi mişkî neyînî. Gotî ne ne eybe we nebêje jinkê me şûl nakin ez şûl dikim. Min got bira tu muqawilî çî? Got ne ne. Tu çi? Got ez salê şeş cara çime hecê û umrê her carekê ez 50 defterê ereba dizim min hesab kir 3 milyon. Kurra min got hiş te got te min nebêje kesî. Got boçî min got şeref mes'ûl pê bihizin got dizî li hecê heye wê hemû bine hecî. Dahîn bizanin, dahîn bizanin. Dîadet xelkê ji xwe re berê Xwedê em partî çend demokratî ne. Xwedê Xwedê wezîrek min nehêlaye bê xeber kesî ez nekirtime û kes min nagirî çi. Em demokratî ne, em heqê însaniyetê ne ku ez im. Rêbaza Mela Mistefayê mezin e, rêbaza pîroza bilind e. Ew rêbaze ku gotina miqabilê xwe qebûl diket. Qurbana çavê we. Bo çi bêjim? Serê dezê bi wan Mesûdê Tozûba jî bêjim. Hêgadî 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 hat. Serok please please hocam. Serok bû me divê dewlet. Nevêt bindestî û meynet. Wî bi şev û rojê xebat e ji bo serketina millet. Serok çaksazî dest pê kir. Serê dirindeya jê kir dayika şehîdî dilxweş kir dergê xweşiyê awale kir. Ewî bo me divê dewlet. Nevêt bindestî û meynet belê mesûlê toz û baş û li hemberî kew ticaret. Hemiya divan zû zû dewlemend dibin belkî bibin wekî hecî firset. Îcar ji lewra min got Cemîl Zikrî neke girî ne tu bi tenê li wî agirî. Ê te guro sê defter in. Ê yên wan ji 400 vederin. Hin jê sedê guro verin. Hin ketine di binê malê de û hin jê ji qehra celtê vê de. Û hin bûn kefîlên qeşmera revîn wî rexê avê de Hacî Ferzet destê te xweş bizmarek baş bû te lê da. Cigabarî bo mesûla, bo bêwijdan û bêola. We parêt feqîra dizîn, Ferset jî hemû ji we fît kir hûn hetikîn berdan çola. Eh! Ez ê bo we dawetekê û miqamekî dijî bêjim û çi? Êne hindî hîn gelek bêjim Xwedê min gulê nabîtin. Weylî ala şehîd Kerbele. Here tu hema hewa çawa dixwazî here babê min. Eh! Eh rast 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 rast. Ê falan navî İmam Sawa bû. Got te jina xwe got Ruhan got çê gonek baqila bo min çêke. Baqil jî ê gorana ê berî pênc sala bûn û befir bû û dar jî hemû ter bûn nedikelî. Şev û rojekê ew baqil kelandin û nekelandin pepûkê sawa di xew de mirov baqil nexwar. Vêca jinka felet kire girî digot ma besî me baqil lê û bilê le û yoma lê bişid lê û sawa mit lê û le xir lê.